Di rojeke weke îro de qehremanekî pêşmergeyên roj tevlî zincîra pakrewan û nemirên Kurdistanê bû. Giyanê xwe kire qurbanî di ber milet û xaka Kurdistana pîroz de û rê neda dijmin û hovên serdemê derbasî xaka Kurdistanê bibin. Roja 21 ê meha heştan 2014 ê pêşmergeyê leşkerê roj Muras Behrem ku bi tîrêj dihat naskirin li bereya bendava Mûsilê li gundê Sehlec yê ser bi Herêma Kurdistanê ve di şerê rûbirûbûna çekdarên rêxistina DAIŞ'a terorîst de berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de şehîd bû. Şehîd Muras di sala 1993 an de li gundê Helêq yê ser bajarokê Girkêlegê ve li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Cihê xwe li hêza yekê Pêşmergeyên Roj digirt. Ji destpêka damezrandina Leşkerê Roj di şerê rûbirûbûna DAIŞ'a terorîst û dijminê Kurdistanê, bi dehan Pêşmergeyên Roj şehîd û birîndar bûn, destanên lehengî û qehremaniyê û xweragiriyê wekû çawa li Sihêla û Ên Uwês tomar kirin û navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de tomar kirin.